دەمانەوێ پرس و قسەی زیاتر بکەین بە میوانداری زۆر بەڕێز سەلاح بەدرەدین سیاسەتمەدار کە ڕاستەوخۆ لە دوسڵدرۆف لە ئەڵمانیاوە لەگەڵماندایە. کاک سەلاح شەوتان باش، گەلێک سوپاس بۆ بەشداریکردنتان لەگەڵمان لەم گەشتەی ژووری هەواڵی کوردستان 24. وە خۆت باش دەزانی سەرۆک بارزانی کلیلی چارەسەری کێشەی کورد بووە لە هەر چوار پارچەی کوردستان. من دەوێت بزانم ئەمڕۆ ئەحمەد شەرع سەرۆکی سووریا لە پەیوەندییەکی تەلەفۆنیدا پەیوەندی بە سەرۆک بارزانییەوە کردووە بۆ دۆزینەوەی چارەسەرێک بۆ ئەم شەڕ و پێکدادانە. خوێندنەوەتان بۆ ئەو پەیوەندییە تەلەفۆنییە چییە؟ ئێوار باش و gelek spas ji bo vexwendina we jî. Bêguman cenabê Serok Barzanî daîmen heya wî bi taybet ji Kurdistana Sûrî heye û her û her li Kurdê Sûrî dipirşê. Tebî berî wê jî ew ez bawer dikim beyanek derçû bi navê Serok Barzanî. Daxwaza wê ew bû û aştî çêbê û xwîn nerijê û mesela ew Kurdê her du tarên li Heleb çareser bibe bi rengekê aştî. Ew berî wê cenabê Serok ev beyan dirêna. Tebîî bêguman hinek Aliyê dîtir jî yanî bîr û baweriyê xwe dane xuyakirin û danûstandin jî bi Serok Ehmed Şer'e re kirin. Meselen li wana Wezîrê Derveyê Siûdî, meselen Seroka Yekî yanî ew Komsiyona Siyasî ya Yekîtiya Ewropî Her wiha Emerîkî tebîî. Baş. Evane hemî danûstandin çêbûn. Di nav wan de jî cenabê Serok bû û Ehmedê Şer'e wekû we diyar jî kir û hate belavkirin. Baş e. Yanî tekîd kiriye û Kurd beşek in li Sûriye û Kurd şirîkê me ne û em ti carî nahêlin tiştê xirab li dijê Kurda çêbin. بەڵام کاک سەلاح کاک سەلاح خۆ سەرۆکایەتی کۆماری سووریاش بڵاوی کردوێتەوە دوای ئەم پەیوەندی تەلەفۆنیە دەڵێ کورد پێکاتەیەکی گەورە و ڕەسەنی سووریان و ئێمە ئامادەین مافە مەدەنی و سیاسیەکانیان بسەلمێنین پێت وایە حکوومەتی سووریا ڕاستگۆ بن لەم قسانە، ئامادە بن مافە مەدەنی و سیاسییەکانی کورد بسەلمێنن، ئەی خۆ بۆ بڕوایان بە فیدراڵییەت یا حکوومەتێکی ناناوەندی نییە؟ برا مەسەلە یانی نەول و هێسانە. دزانێ بوو ساڵێک دیکتاتۆریەتا ئەسەد ڕووخا و بنسبەتی ملەتێ سووری ئەv تشتێکی gelek گرنگ بوو، تشتێکی استراتیجی بوو. پشتی 50 ساڵیش دیکتاتۆریەتێ خلاص بوون. تایبەت کورد. طبعا کورد بەری هەمیان دبن ئەزیەتێ دەبوون. و li jêr yani mesela ittihad û gelek plan hebûn dijê wa. Ji vê meselê hemû hatiye xilaskirin ana. Ana yani îdarekê nû çêbûye. Ev îdare heta îro bi nisbet rewşa hundir û ti gavê tu bêjê wa berçav neavêtine heqîqet. Di nav de jî pirsa Kurd. Ne bes mesela Kurd tenê yani ana yani gelek tişt hene di hundirû de mesela demokratî, mesela şirîkatî, heta mesela destûr, parleman tiştek çênebûye heta niha. Vêca di vir de ême em ne eno wela em em meselen em fikir bikin ya fikir nekin îro ev desthilat li Şam heye. Divê Kurd jî eger rêga hebe mirov di riya diyalogê de danûstandinekê bike çareseriya mesela Kurd bête kirin. Her wiha mesela demokratî mesela taban Kurd îro nikarin bêjin yani Kurd divê bi hev re daxwaza xwe bidin xuyakirin. Îro Kurd ne bi hev re ne. Baş kak Selah. بەلێ. باش کاک سەلاح یانی لە دوێنێ و ئێستا شەڕ و پێکدادانی قورس لەو دوو گەڕەکە هەیە لە ئەشرەفیە و شێخ مەقسود تا ئێستا 150 هەزار کەس ئاوارە بووە گەرەنتی چیە ئەگەر هێزەکانی سوپای سوری عەرەبی بچنە ناو ئەو دوو گەڕەکەوە قەتڵ و عامی کورد ناکەن ئەنفالی ناکەن گۆڕینی دێمۆگرافیا ناکەن؟ یعنی. Heta vê heta vê deqîqa îro tiştek nehatê xuyakirin ku qetleam hebe. Heta vê lehzê. Ew kesê derçûne 160 hezar ji Eşrefiyê derketine malbatin û menal û yanî xelk in. Evana hemû cî ji wan re dîtine û bi şiklekî normal yanî mesele birêve çûye heta heta îro. Ana mesela Şêx Meqsûd maye. Yanî taban danûstandin çêbûye. Diyar e îtîfaqî jî çêbûye bi şiklek giştî in û çekdar derkevin. Nexuyaye yanî heta ji aliyê Qesed de jî nexuyaye. Eceb biryarek merkezî heye û biryar dane yan na. Yanî bi rastî jî gelek beyanat derdikevin ne wek hev ji Serokê Qesed. Ji ber wisa yanî ev mesela çekdar e eger ew jî Şêx Meqsûd derkevin tebîî ev biryar Emerîkî jî jê razî ne, Ewropî jî jê razî ne û hilbet Sûriya û Tirkiye jî berê mutefeq in li ser. Di vir de eger çekdar jî derkevin wek çawa îtîfaq çêbûye wî wextî ê bê xuyakirin. Ê min di baweriya min de li Eşrefiyê tiştek min nebihîstiye cînosayê ya qetleam min nebihîstiye tiştekî wa çêbûye. Heta qesed îlan nekiriye tiştekî wa. Heta her du alî jî dibêjin ne kuştî hene û gelek birîndar hene tebîî zêdeyî sedî birîndar jî hene. Ana em ne hema re'sen em bidin xuyakirin wela qetleam heye û cînosayê de heye ne wilo hîn nebûye tiştekî wa çê nebûye. Divê mesele bi siyasî çareser bibe. Zor baş. Wek xelk hemû dibêjin. Wek cenabê serok jî got. Divê bi aştî, bi guftûgo, bi diyalog ev mesele çareser bibe. Zor baş e. Dest xweş. Dest xweş. Zor birêz Selah Bedredîn siyasetmedar rastewxwe la Dusseldorf li Almanya û legelman bû gelek spas bo beşdarî kirinî te legelman. Şewtan baş.